Silav roj baş vanno hêvîdarim herkes baş e. Îro dixwazim ji we re bültenekê kin pêşkêş bikim çend nûçe min ji bo we amadekirine bi taybetî alîkarî Amerîkayê ji bo Rojavayê Kurdistanê tam divê demê de ku li Tirkiye behsa çekdanînê tê kirin tam berova jî niha amadekariyekî ciddî ya şer tê kirin gelo çi ye sedem çi hatiye bihîstin gelo dewleta Tirkiye çi qas amadeye bi Kurdan ra li hev bike wextê ku em li dîrokê dinêrin em dibînin ku di erf û adetê dewleta Tirkiyeyê li hevkirin tune ye ya tek diçin vedigerin ya jî di şerê xwe de bi ser dikevin lê heta niha serkeftinekî dewleta Tirkiye jî xuya nake ev 600 salin gav bi gav tim wenda kiriye piştî Osmaniyan tim wenda kirine dewleta Tirkiye jî bi wan bixwe avane kir yani dewleta Tirkiye jî em zanin çawa hat ava kirin Ewropiyan piştgirî da Tirkiye ava kirin teslîmê Atatürk kirin li hemerî Yekîtiya Sovyetan ji xwe re bikartînin hê jî bikartînin hevanno em nekevin we meseleya çend nûçeyên ku min ji we re amade kirine ev in du hûnzanin ev serokê kecekê Cemîl Bayek di derbarê vê pêvajoyê de axivî beyan kir ku ji wan re nameyekê çûye name bi dîmêne bi nivîskiyê aniha em nizanin lê tiştekî heye naveroka vê nameyê projeya Rezdar Abdullah Öcalan çawa ku çapemeniya Tirkiye behs dike newisa ye tam berova jî çareseriya doza Kurd û Kurdistanê tê de heye elbet xwestandina çek û sîlaha jî dibe ku tê de hebe lê şertê yekem çareseriya doza Kurd e ya bireyên demokratîk mafên netewî ê Kurdan çawa ku Cemîl Bayek behs dike di sala 2020 de pir bawekê lezgîn divê Kurd li hev kom bibin kongreya xwe ya netewî pêk bînin daxwazên xwe bikên yek hemî partî rêxistin sazî çi dibe bila bibe daxwazên xwe yê netewî bikin yek dosya bi vîya we pêşkeşê saziyê navnetewî rêxistinê navnetewî bikin pêşkeşî dewleta Tirkiye bikin êdî bi kîjan muxatabî re hûn tên rûbirû dosya xwe pêşkeşî wan bikin ama dosyayekî netewî ev tiştekî gelekî baş e di vê çarçovê de Abdullah Öcalan heyeta xwe heyeta İmraliyê şand Başûrê Kurdistanê Cem Mesûd Barzanî Nêçîrvan Barzanî û Bafıl Talebanî Qubat Talebanî yani zarokên Celal Talebanî ev jî nîşan dide ku ev projeyekî netewî ye yani dewleta Tirk êdî manîpüle dikin rewşê êdî wisa bawer dikin yani kîjan însan dikare bawer bike ku dawekî ew qasam mezin dawa 100 salan a milletê Kurd merû rabe tenê tîtune hema wisa kêfa me hat em çek û sîlehê xwe dayînin em werin teslîm bibin em êdî bibin weke 6 sal berê weke 100 sal berê dawa me tune ye dawekî me hebû me ji xwe re sîleh kir destê xwe em wan jî datînin û xilas Tirk bawer dikin bi vê manipülasyon ew jî zanin mesele bi vêya we hel nabe ew jî zanin ku meseleyekî kûr û dûr e ey ji tenê ji xwe re xwe dixapînin tiştekî wisa tune ye kesî sîleh li erdê nediye milletê Kurd ji bo ku ev sîleh bi dest bixin ji bo ku van destkeftiyên xwe îro yên di destê wan de êdî çi dibe bila bibe dest bixin 40 sal lazim bû 5 sal tekoşînekê dûr û dirêj lazim bû tarîxekî hatiye nivîsandin di encama vê tarîxa ew qas lehengî efsanewî ew qas hema zû bi zû encam dibe hete herkes mala xwe tiştekî wisa tune hevalno tiştekî wisa ne bawer bikin ne bînin heşê xwe tevgera Kurd xwedî tecrübe ye xwedî zanîn e xwedî aql e xwedî aqleke siyasî ya kûr e eger kariye 5 salan di vê kaosa rojhata navîn de li ser piyan bimîne elbet li hember van dek û dolabên basît erzan ê dewleta Tirkiye elbet wê karibe sernîgî xwe jî bisekine kes zû bi zû vê tevgerê nikare bixapîne ew çû ew dewr hinekî bixwe bawer bin yani rêbazên tekoşînê dikarin biguherin hinek bixwe bawer bin rêbazên tekoşînê ne mecbûr e çekdarî be ez ji we re tişek bêjim dewleta Tirkiye eger îjar Kurdan bixapîne mesela em bêjin hat sekînî çek û sîlah hat danîn çû xilas bû ama tekoşîn dewam dike ev sistem pergala ku tevgera Kurd daniyê amade kiriye pergalekî heye sistemekî heye ji dewletan zêdetir xwedî dîsîplîne birêve diçe ji xebatên çapemeniyê dîplomatîk bigirin heta her cûre xebatan çand û kültûr ev pergal wê
tim bidome. Pergalekî ji sîstema dewletan jî qewîtir e, quvwetlîtir e. İjar hatû sekinî dewleta Tirk ewsa Kenya got dîsa Kurd xapandin. Ez ji we re bêjim di 24 saetan de 10 hortên Kurdan İstanbul dikarin sêrûbin bikin. Bê sîleh. Yani şertûn şûrtên jiyanê êdî guherî ne. Yani ew fedekariya di dilê Kurdan de dikare di 24 saetan de Tirkiye sêrûbin bike. Dikare nikare? Dikare. Pêdivî bi çek û silahê? Na. Na. Tenê îrade lazim e, lehengî lazim e û fedekarî lazim e. Min pir serî de gotiye, ez însanekî antimîlîtarîstim, rêw û rêbazên çekdarî tujar napejirînim, tujar însanan naxim ser rêya çekdarî jî. Nefsî müdafaa tiştekî meşrû ye. Hem cem li ferdan, cem kesan, hem jî li cem milleta. Merûv xwed parêz e, hebûna xwe. Ev piştî vê şîrovê ez hema derbasî nûçiyan bibin, hevanno. Mala we ya va hûn jî gelek bi xêr hatin. Hevalê ku heta niha nebûne abone heta vê saetê ji kerema xwe re bibin abone. Hevalê ku abone ne jî mala we ava, qet ne mesele ye. Dengên baş e, deng tê. Ka dîsa jî deng kontrol kim, çi dibe çi nabe, merû nizane. Deng ji vê derê baş e ayera min. Okey. Kurdên ku bûn endamên CHP jî ji xezeba dewleta Tirkiye nefilîtin, çima min nûçeyek wisa amade kiriye, ji ber ku vê sibê hêzên dewleta Tirka vêtin ser saziyên CHP, kesên CHP ji endametiya rêxistinê tên sûcdar kirin. Yani êdî ne tenê Kurdên di nava Dem Partiyê de ku em fêr bûne hema davê jin serê dibêjin tu endamê rêxistinê ji wezîfê digirin falan bêvan. İja nadest pêkirine davê jin ser saziyên CHP jî. Kurd bûne endamê CHP jî ji xezeba Tirkiye nafilitin. Li Stenbolê de endamê Meclîsa Şaredariyê CHP bi hinceta endametiya Partiya Karkerên Kurdistanê hatin girtin. Ne ecêbe ne? Serdozgeriya Stenbolê lêpirsînekê li ser neh şaredariyên CHP yên Stenbolê vekiribû bi hinceta ku endamên PKK ne di rêveberiya şaredariyê de anha wezîfedarin 10 kes kirin bin çavan. Di nava wan de alîkarên serokê şaredariyên Kartal û Ataşehîr jî hebûn. Her 10 kes li dadgeha Çalê yani ya Stenbolê derketin pêşberî dadgehê bi tohmeta endametiya rêxistina çekdar hatin girtin. Beşdariya wan ya di protestoyên li dijî qeyûman de di îddianamê de wekî suç hatiye diyar kirin. Parlamenterê CHP Sezgin Tarınkuru reaksiyon nîşanda û her wiha çend parlamenterekîn CHP ji bo piştgiriyê li Çalayê hatin wê derê hazir bûn. Serdozgeriya Stenbolê 11 Sibata 2025 yani beriya sê rojan di dema desteserkirina van 10 kesan de daxuyaniyekî belav kiribû. Çi gotibû hate dîtin ku formûla lehevkirina bajaran yani ew Dem Partî û CHP lehevkiribûn ji bo şaredarî bi dest bixin ji aliyê rêveberiya rêxistinê ve hatiye amadekirin yani Partiya Karkerên Kurdistanê ev formül pêşniyaz kiriye. Ev formül qedexe ye. Ya tam komedi, trajikomik. Formüla lehevkirina bajaran yani şaredariya Hevpariya, Dem Partiye û CHP eger Kurd li bajar û navçeyên Rojava yani Tirkiye şaredarî bi dest nexin jî wê di meclîsê şaredariyan de koteyekî wan hebe karibin biryaran bidin falan. Armanc ew e di rêveberiyên xwecihî de cih bigirin yani Kurdên li hin bajaran nikarin bi tena serê xwe şaredariyê bi dest bixin çi dikin? Partiyekî wisa hinek dost ve kesekî dost kesekî hema bêalî hil dibijêrin dikin serokê şaredariyê û xilas. Na mesela saziya karsazan TÜSİAD heye duh daxuyaniyekî belav kirdi derbarê desalatariya Tirkiye'de AKP'de îro derheqê TÜSİADê de lêpirsîn hatiye dest pêkirin. Hevalên ne ji Bakurê Kurdistanê ne divê zanibin TÜSİAD saziye herî mezin a karsazan e li Tirkiye. Wisa salê carê derdikeve di çarçoveya mafê mirovan de axaftinan dike û hinek wisa panoramaya Tirkiye pêşkeş dike çi biye çi nebiye. Ne alîgirî Kurdan e. Na, tenê canan behsa demokrasiyê dike. Ev desalatarî hinekî divê dijwar tev digere. Derheqê
Rêveberên Tusiyadê de lê pirsîn hatiye destpêkirin dibêjin eger wisa dewam bike AKP wê qayyum dayne ser Tusiyadê jî. Yani Polîsên Dewleta Tirk li İzmîrê jî avêtin ser komeleya çanda Kurdî niha divê demê de ku em basa pêvajoyî û lêhevhatinê dikin. Yani pir ecêbe ne? Ha, hakikaten bu min neecêbe. Min di manşeta xwe de nivîsiye. Di kültür di çanda Tirkiyeyê lêhevkirin tune ye. Tek diçe ya jî bi ser dikeve. Îja niha pêvajoya ku hatiye destpêkirin, pêvajoya ku mirov bikaribe ji doza Kurd ra çareserî bibîne, li hev bike bi Tirkiye re. AKP destûr nade. Binêrin di daxuyaniya pêr ya Partiya Karkerên Kurdistanê de dibêje eger darbeyekî eskerî çê nebe, müdaxaleyekî çê nebe, ev pêvajo eger bi ser keve bi xêra Kurdan e. Tiştî ku Kurd wan de bikin tune ye. Ama eger müdaxaleyekî ji derve neyê kirin, behsa AKP dike. Polîsan bi ser mala hunerê ya jin artê de girtin, kamereyên ewlehiyê bên bandor kirin, li ser texteya nivîsandinê jî alaya Tirkan xêz kirin. Fotoğrafeyan naxwazim nîşanê we bidim. Hûn zanin li vê komelê ders tê dayîn, ew textê spî heye, mirov diçe li ser ders dide gencan, zarokan. Polîsên Dewleta Tirkiye çûne li ser wî textê ala Tirkiye nivîsandine. Yani pir ecayîb. Ev terörizma ku li hember milletê Kurd pêk tîne heta Kudrê diçin zam ama em Türkiye'yekî bê terör dixwazin. Kurdistanekî bê terör dixwazin. Îdî terör ji aliyê kîvetê bila were. Ama li gorî Kurdan terör ji aliyê dewletê ve tê kirin. Çünkü ji bilî terora dewletê kîjan terör heye? Kî tê gundê te xirab dike, mala te xirab dike, davêje ser malê te? Ew terörîst e. Kî sibê heta êvarê bi balafiran êrişê ser xelkê sivîl ê Rojavayê Kurdistanê dike? Aha ji were bînin bîra we, benda we tişinê vê sibê jî hatiye bombekirin. Millet li wê derê derdora wê tê bombekirin. Gundiyên Kobanê nikarin razê. Dibin wan êrişên dewleta Tirkiyeyê de. Em jî Kurdistanekî bê terör dixwazin. Rast e ne rast e? Rast e. Bêjin rastî û em derbas bin. Polîsên Dewleta Tirkiye îro danê sibê li İzmîrê bi ser gelek malan da girtin, di serdagirtinên malan de endama Meclîsa Herêmê Demokratîk DBP Gönül Yalçın, wekî din Sabri Gül, Mehtap Alîşan, Masum Koç, Koray Türkay hatin binçavkirin hevdîtina parêzeran a bi müvekkilî wan re jî bi qasî 24 saatan hatiye qedexekirin. Êm binçavkirî bi îddiaya endametiya rêxistinê têne tewambar kirin. Endamên CHP jî bi vî şeklî, endamên Dem Partiyê jî bi vî şeklî pir ecêbe ne wisa? Ne ecêbe. Dewlet wextê ku mesele dewleta Tirkiye be ne ecêbe. Mala hunerê ya jîn artê buya hedefa dewleta Tirkiye. Hakikaten merû nizane çawa pêşkeş bike van nûçiyên bi vî şeklî. Mala hunerê ya mala hunerê de çi heye? Li wê derê genç diçin ji xwe re hunerê çê dikin, müzik fêr dibin, resim fêr dibin. Huner êdî çi tê de hebe yani. Yani deriyê wê malê şikandine bi zor ketine hundir. Kabloyên kameraya ew ji bo ewlehiyê hemî wan kabloya jê kirine, xirab kirine, zirar dane bînayê. Ya tam terörizm ha. Çete. Yani çeteyên Sûriyê bandor li polîsên dewleta Tirkiyeyê kirine. Yani li Efrînê çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye çi dikin, niha polîsên dewleta Tirkiye jî aynî tişt dikin ji ber ku mantık aynî ye. Di lêgerîna nava saziyê de polîsan zirar dane hinek deriyan jî li ser wî textê resmên ala Tirkiye xêz kirin. Welhasil mesele ev e Parlamenterê Dem Partiyê Agiriyê heval Bozdağ diyar kir ku her roj bêhuquqiyekî nû re em şiyar dibin. Ev polîtikayên zextê yên îxtidarê bi salan e bi vî şeklê didome, di demekî de ku qala aştiyê tê kirin, îxtidara AKP dide hîskirin ku wê zexta xwe ya li ser civakê bidomîne, em dixwazin li welatekî demokratîk bi nasnameya xwe bi rûmet bijîn. Li vir li ser ziman, li ser çanda Kurdî xebat têne kirin, daxwaza gelê Kurd ew e bi nasnameya xwe bijî. Eger tehemûla wan xebatan ên li vê derê eger nakin, tehemûla wan xebatan nakin wê demê aştiyê li ser kîjan bingehî dixwazin ava bikin. Polîtikaya îxtidarê ya ku nasnameya Kurdan nas nake, ev didome, zemîna aştiyê bi van polîtikayan ava nabe,
em van êrişan van polîtikayan şermezar dikin wê tekoşîna me bidome dibêje Wekîlê Dem Partiye. Netên wekbî bang li dewleta Tirkiye kir ku êrişên xwe bide seknandin, bi taybetî êrişên xwe yên li ser Rojavayê Kurdistanê. Navê sibê jî bendava Tişrînê dibin Bombeyan de ye, Kobanî jî, gundê Kobanî jî. Di vê çarçovêde ev banga netên wekbî gelekî girîng e ji ber ku min doh pêr nûçeya wî ji we re pêşkeş kiriye îcab nake ez dubare bikim. Yani Geir Pedersen nûnerê netên wekbî yê Sûriyê tevlî bû, Amerîka, Rusya gelek welatên Ewropayê tevlî bûn. Xwestin ku Kurd li Sûriyê werin naskirin, di destûra bingehîn de hebûna Kurdan dî were dîtin. Di vê çarçovêde şerê ku ana heye jî hem ji ber ku zirar dide sivîlan û hem jî ji ber ku rê li ber tekoşîna li dijî Daişê digire, divê ev were sekrandin. Ji Dem Partiye çar xalên çareseriyê hene, em dixwazin ka em binêrin çi ne? Em wisa zû bi zû ji we re pêşkêş bikim. Dem Partiye de em camnameya civîna Meclîsa Partiye de diyar kir ku perspektîfa çareseriyê ya Abdullah Öcalan ji bo demokratîkbûn û pêkhatin aştiyê firsendeke dîrokî ya ji bo çareseriyê ye, ji bo vê jî çar xal pêşniyaz kir Dem Partiye. Civîna Meclîsa Partiyê hûn zanin 12 Sibatê hatibû li darxistin, belkî hûn zanin jî, ne mesele ye. Çar xalên çareseriyê mühîmin ka em binêrin Dem Partî çi pêşniyaz kiriye. Yek, bi dawîkirina polîtikayên tecrîdê, yani bila tecrîd li ser Birêz Abdullah Öcalan were bi dawî kirin şertên xebata azad pêk bên, civak di derbarê pêvajoya demokratîkbûn û aştiyê de rast were agahdar kirin, ev ji bo aştiyekê bi rûbet mijareke jiyanî ye, mijareke hesasê girîng e. Yani tecrîd bi dawî bibe ku Rêzdar Abdullah Öcalan bikaribe bixebite bi ekîba xwe re, yani projeyên xwe, nexşereya xwe amade ke. Peymana xala dudiyan, peymaneke nû ya civakî û demokratîk were ava kirin, yani qesta Dem Partiye ji peymana nû ya civakî yani destûra nû. Destûra bingehîn yani yeni anayasa, di wê manayê de dibêje toplumsal sözleşme, qesta wî ev e. Yani destûra nû a bingehîn a Tirkiye mirov di encama şewra bi civakê re amade bike. Bi civakê re bişêwire, sazî dezgeha re û ev dibe peymanek. Peymaneke civakî. û çawa be demokratîk be. Divê mafê Kurdan ên demokratîk, siyasî bi makezagon bêne misogerkirin. Ev gotina makezagon ji kerema xwe re temamen ji bîr bikin. Tiştekî wisa di Kurdî de tune. Yani kîjan hevalî aniyê xistiye Kurdî Xwedê jê razî be ama ne rast e ya, ne rast e. Makezagon yani mak çi ye? Mak anne ye, anne. Yani dayık e. Tamam mı? Zagon çi ye? Kanun e ne? Kanuna dayık edibe. Ev ana yasa, ana ku di Tirkî de tê behs kirin, ne mana dayık ede ye. Di mana bingehê de ye. Bingeh yani ana mesel. Temel yani. Temel yasa. Ana yasa. İşte anîne wergera wî şaş çêkirine kirine mak zagon. Yani anne zagon. Anne yasa. Ya tiştekî wisa ji bîr kirin. Ji ber vê yekê hûn dikarin bibêjin zagona bingehîn, destûra bingehîn, ew destûr e. Yani ez bi xwe dibêjim destûra bingehîn. Çünkü tiştek ku bingeha dewletekî ava dike ez ji bo wî dibêjim. Tamam? Divê mafê Kurdan ên demokratîk û siyasî di destûra bingehîn de bêne misogerkirin, garantîkirin. Ji bo li Tirkiye pêşî li demokratîkbûnê bêvekirin, pêvajoyekê tevlîbûn û pirbûnê bê ava kirin. Pêvajoya tevlîbûnê jî yani herkes tevlî bibe. Hatta gerîla jî tevlî bibe. Mirovên me ê li Ewropayê jî mirovê ku qedexel ser wanin ên zindanan da hemî werin tevlî bin, tevlî vê avabûnê bibin. Ya sisê edî sisê çare nizanim ama ez xwe re dixwînim diçim. Sisê. Yek me gotibû tecrîd bi dawî bibe, a dudiyan anayasa yani destûra bingehîn biguhere. Sisê li welatê hevpar jiyana wekhev. Yani ortak welat, ortak çi dibêjin? Welhasıl wefhem kir. Li welatê hevpar jiyana wekhev. Her kesên ku li Tirkiye dijîn weke welatiyên ku xwedî mafên wekhevin
mafê wan heye ku bi hevra siberoja xwe ava bikin, yani Kurd, Türk, Arab, Ermen, Suryan, Roman, Cingene, Sünni, Alevi, Ezdi, Hristiyan, Musevi gel û baweriyên din. Bê ku rastî cudakariyê bên, xwedî mafê perwerdeya zimanê dayîkê bin û xwedî mafên çandî hemû mafên demokratîk bin. Divê Tirkiye xala çaran, divê Tirkiye li rojata navîn li şûna şer polîtîkayên diyalog û aştiyê bihewîne, dîplomasî bingeha têkiliyên wekêb û aştiyê ku divê bi hemû gelên herêmê re were pêşvexistin. Têkiliyên bi gelên herêmê re, bi taybetî jî têkiliyên bi gelê Kurd re li ser bingeha şer û tunekirinê nebe. Yani şerê xwe li hember milletê Kurd bide rawestandin di çarçoveya müzakereya demokratîk de êdî bixebitin. Devleta Tirk divê meseleya xwe ya Kurd bixe çarçoveya demokrasiyê, müzakereya demokratîk were pêşxistin. Ez çend hevokê din jî bixwînim paşê em derbasî mijarekê din bibin. De encamnamê de her wiha hate gotin ku li Tirkiye bêhuquqî, bêedaletî tenê bi polîtîkayên şer ve sînordar namîne. Her wiha mafên karkeran jî, mafê ketkaran jî tenê xeskirin, jin rastî tundiyê tên, mafê ragihandinê agahiyê ê ku merov bikar be mafê agahî girtinê, mafê fikr û raman, mafê xwe îfadekirinê, rêxistinkirinê jî tê astênkirin, bi tayînkirina qeyûman, mafê bijartin û hilbijartinê bi biryarên dengdana bi van biryarên ucube tune têne hesibandin. Hate gotin ku daxwazên karkeran, ketkaran, jin ciwan û bi destan hema daxwaz aynî daxwazin tekoşîna ji bo azadî wekeviyê ji bo gel bi hev re jiyanekî aştiyane bidomînin ve hesil herî dawî tê ragihandin ku li hember zextan li hemberî şer mirov aştî bi pêş bixe, li hember vê zora hikûmetê mirov berxwedanê bi pêş bixe, li hemberî mîtîngeriyê hêza kedê mezintir bike, îradeya hevpariya gelan aştî wekevî demokrasî ava bikin bi ser bikevin dibêje Dem Partî. Niha Nêçîrvan Barzanî li Münîhê gelekî hevdîtin pêkanîn. Ez dixwazim bi çend hevokan cih bidim hevdîtinê wî jî hem bu Wezîrê Karê Derve na Wezîrê Parastinê ji ber ku ew civîna ewlehî ye li Münîhê, Wezîrê Parastinê İtalya ra hevdîtin pêkanî pir xweş basa Kurdan jî dike û İtalya wisa ye, Fransa jî. Niha Fransa pir xweş xwedî Kurda derdikeve. Duhum ji wara pêşkêş kiribû Macron derbarê Qesedê û Kurdan da çi dibêje, lê îro ez ê hinekî berfiretir anha ji wara pêşkêş bikim. Konferansa Ewlehiya ya Münîhê îro dest pê kir. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî yek ji beşdaran e. Barzanî di çarçoveya konferansê de bi Wezîrê Karê Derve ê Qeterê Dr. Muhammed El Xîlefî re rûnişt. Seroketiya Herêma Kurdistanê diyar kir ku di civînê de behsa bi pêşxistina peywendiyên Qeterê yên bi Iraq û Herêma Kurdistanê re hatiye kirin. Qeter hûn zanin her wiha alîgirê Tirkiyeyê jî, hevalbendê Tirkiyeyê jî, İngîltereyê jî. Ewsa komekî bi hev rane. Qeter yani ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê pir hez nake. Ez bawer nakim Kurdên Başûr jî hez nake. Ji ber ku têkiliyê wan bi Tirka re baş e. Seroketiyê da zanîn ku rewşa Iraqê û Herêma Kurdistanê pêşhatên dawî yên li rojata navîn û herêmê bi taybetî jî rûdanên li Sûriyê hatine guftûgo kirin. Li gorî daxuyanî her du aliyan piştgiriya xwe ya ji bo aramî û seqamgiriya li Sûriyê dubare kiriye. Mafên Kurdan pêkhateyên li Sûriyê anîne rojeva xwe. Min ev nivîs ji Rûdawê girtiye, ev kurmanciya wan e, ez li gorî wan dixwînim. Nêçîrvan Barzanî destnîşan kiriye ku divê li Sûriyê mafên gelê Kurd û mafê hemû pêkhatiyan bêne parastin, ew tevlî avakirina siberoja Sûriyê bibin. Seroketiya Herêma Kurdistanê daxuya kirin ku peywendiyên Iraq û Herêma Kurdistanê yên bi welatên cîran re her wiha çend mijarên din ên girêdayî berjewendiyên hevbeşî xalên din ên civînê bûn. Konferansa Ewlehiya Münîhê em ewsa hin agahî dane. Cara 61 di navbera 16 û 14 û 16 Sibatê de tê li derxistin. Di rojeva konferansê de plana aştiyê ya Donald Trump ya ji bo Ukraynayê her wiha rewşa rojata navîn jî tê de cih digirin. Konferansa Ewlehiya ya Münîhê wê di warê ewlehî û siyaseta derve de bibe mazûvana nîqaşên girîng yên cîhanî. Ev konferans yek ji konferansê herî girîngin yên ewlehiyê cîhanê ye. Cara ewil di sala 1963 de hatiye li derxistin. Her sal bi sedan revebirên girîng yên cîhanê tevlî vê konferansê dibin.
پرسکریکین خو گف مترسین اولهی ین جهان نواخدانی قاشتکن نرخینن ev mesele bi vî awayê niha Amerîka bi tonan çek û cebilxane şandiya Rojavayê Kurdistanê hûn merak dikin mesele çi ye? Çima tam di vê demê de ku em dibêjin ev projeya ku Tirkiye pêş dikeve Amerîka jî di nav de ye wekî garantör e lê ez bawer nakim garantör be Amerîka nabe garantör ji dewleta Tirkiye re ji ber ku bawerî pê tune heye tune projeya Amerîkayê li Rojata Navîn e. Ha li Rojata Navîn projeya Amerîkayê ji bo Kurda heye ez wî jî tam neemînim. Ji wî jî neemînim. Sî tırên tije alavên askerî çek cebilxane yên aydê Amerîkayê ji herêma Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ev îro bû. Lê di nava meha derbas bûye de yani ji serê salê heta niha bi qasî du süt barhilgir yani ew tirên mezin yên askerî tije çek û cebilxane derbasî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Çima amedekariya çi dike? Gelo pê hesiyane ku dewleta Tirkiye xwe amade dike êrişa Rojavayê Kurdistanê bike, pergala heyê dixwaze serûbin bike, ev pêvajoyek ku li Tirkiye pêş dikeve xuyaye nikare bandor li Rojavayê Kurdistanê bike. Ev encamekî wisa mirov dikare derbixe. û her wiha eger sibê dûsibe heteşe hêz quweta xwe zêdetir bike êrişê ser Rojava bike nikare. Ji niha ve amadekarî tên kirin. Ez nûçe ji were bixwînim hûn bi xwe şîrovê bikin hevan no. Bar hilgir gotinekî xweş e ama telefûza wî zehmet e. Bar hilgir telefûz zehmet e. Yani behsa ew kamyonên mezin tir dike. Sî barhilgirên leşkerî yên Amerîkayê ji herêma Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Karwanekî barhilgirên leşkerî yên Amerîkayê برای دریه سینور ای ولی تلکوچری در باسی روجاوی کردستان بود لگوری روانگی همه فیمروانیا سوریه سور او کاروان لشکری جسه ترین مزن پکتهات دو در باس بیه اف سازیا سوری دیار کر کو او کاروان لروجات قامیشلوی لبارگی لشکری امریکای یا خراب الجری بجیه بیه لگوری عینی چافکانی اف کاروان سیام یا امریکایی کو مه حساباتی جهرم کردستان در باسی روجاوی کردستان بیه yani di nava me hasıbatê de divan 10 rojên dawiyê de karwanê sêyemîn e derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Bizanibin. Yani ew mirovên ku dibêjin Kurd çek û silah berdidin abla bibînin. Tiştekî wisa tune ye. Yani Amerîka ew qasa çek û cebilxane ji bo xwe nabe wê derê. Amerîka li hember kî şer dike? Li hember 4-5 Daişiyan du süt kamyon tir tije çek û cebilxane derbasî Rojava dikî. Hevalên ku ji me re dibêjin vana gahiyan mesela nabêjim belkî bibêjin çima parve dikî ez dibêjim parve dikim. Çima? Çünkü yek biye barê êdî biye para civakê civak fêr biye ketiye ajansan ya duyem jî bila milletê me bizanibe ku em bihêz bawerî bixwe bînin. Danîna çekan vê gavê tune ye. Qesede bihêz dibe YPG je bihêz dibe. Îro di dunyayê de rêxistinên herî mafdar yani di mesela çekhilgirtinê de mafdar qesede YPG ye. Rêxistinên ku herî zêde heqê wan heye çekhilgirin yani ez behsa wan dikim. Her wisa ji destpêka Sibatê ve 72 barhilgir ji aliyê Herêma Kurdistanê ve derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Ev sazî çavkaniya sor daxuya kirin ku ji çile yani serê salê virva du süd barhilgir li gel 22 helîkopterên barhilgir ji başûrê Kurdistanê derbasî Rojava bûne. Yani ne tenê du süd tir tije çek û cebilxane li kelekê jî ew helîkopterên mezin ên askerî diwan de jî tijî çek û cebilxane têda çi heye dî balafirên mezin derbasî Rojava kirine û danîne derbasî Qamişlo kirine. Hevan no. Mesele ev e yani hûn beacîbinin neacîbinin. Rewş wisa ye herkes xwe hazir dike ji şerra hazir dike. Rojata navîn dikele hûn zanin siyaseta rojata navîn mirov yek bawerî bi hevû duneyne. Çünkü 24 saatan de her tişt dikare serûbin bibe. Donald Trump her keliyê dikare Kurdan bifroşe pişta xwe pê veke û vekişê jî. Dewleta Tirkiye ji xwe ji bilî lihevkirina bi Kurdan re amade ye her tiştî bike.
تجار از باور نکم که دولت ترکیه به کردار لعب بکه یا زندان ما تجی بونه یک وقتی که 30,000 کردن در زندان خود سربست برده جبر کمکوژی خود لیبورین بخوازه زمان خود سر راست بکه زرد پرتش مرا نبیجن تروریست هن اشارت هم بده و دمی مرودی بینه که یا دولت وی حاطی سر حمده خواه دخوازه به کردان لعب واره yani devlet Bahçelici şuha faşistekî baweriyem şuha pêtune yani bilawan bi wî hereketê xwe neyê Kurdan nexapîne kes. Na. û tevgera Kurd jî nexape. Naxape. Min destpêkê ji were gotiye yani naxape. Okey. Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron got divê hemû pêkhatê tevlî pêvajoya Paşeroja Sûriye bibin, pêwîst e qesede tevlî artêşa Sûriye bibe. Yani me vê derê nivîsiye. Yani Fransa dixwaze artêşa Sûriye temamî bike ve bin kontrola Qesedê ji ber ku baweriyan pir zêde bi Qesedê heye. Yani acayip heyranê Qesedê ne. Leheng dibîne, qehreman dibîne. û dibêje artêşa Sûriye bi heteşe nabe. Muhaqqaq dibe Qesedê tevlî be. Ne weke ferda, weke artêş. İjar ez dibêjim qey dixwaze bêje bila artêşa Sûriye bike ve bin kontrola Qesedê. İja acayip heyraniya xwetînin ziman ev mühim e cara yekem e welatekî NATOyê pir bawekî vekirî heyraniya xwe ya ji bo Kurdan tîne ziman ez dibêjim qey Fransa dikare li rojava bimîne eger Amerîka vekişe jî. Emmanuel Macron li konferansa Parîsî ya Sûriye li ser paşaroja Sûriye axivî Macron di derbarê penaberên Sûriyê jî diyar kir ku divê penaberên li Ewropayê ê Sûriyeyê êdî vegerin welatê xwe ev vidî çawa kîfa penaberên Kurd yani em nebêjin penaber em bêjin koçber. Koçberên ku demborî hatine Ewropayê ê li Almanya ew ê vegerin rojava nizanim. Serokkomarê Fransa ragihand ku ew dixwaze şervanên hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê tevlî artêşa Sûriye bibin got ev yek wê bêtir xizmeta Sûriye bike çimkî ew şervanên pir bihêzin lehengin. Bi beşdariya berpirsên Sûriye, Amerîka, Almanya, Brîtanya, Yeketiya Ewropa û netên wekbî li Parîsê li paytexta Fransa konferansekî Sûriye hatiye li darxistin. Nûnerên Do Ferhat Şamî milê godar kir di tweeta xwe de jî nivîsiye. Nûnerên Rojavayê Kurdistanê jî li wê derê beşdar bûne, godar kirine ama mafê wan ê axaftinê çêbiye çê nebiye min agahî negirt. Hevalekî me çûbû wê derê ama imkanê min çi nebû ez pêra biaxivim. Ama tevlîbûn ji Rojavayê Kurdistanê çêbû. Ji xwe vê derê de kes bandor li kesî nake. Vê derê de konferansekê merov niyeta hevû du dipîveka kî çi dibêje. Yani vê derê de biryar tune ne. Di konferansê de berpirsên welatan diyar kir ku ew dixwazin Sûriyeyekî azad serbixwe yegirt û aram bibînin. Em li hemberî Qesedê wefadarin, dibêje Fransa. Emmanuel Macron di konferansê de li ser siberoja Sûriyê behsa rol û giringiya Qesedê kir. Em wefadarê Qesedê ne ku hevpeymanekî bi qîmet ê şerê li dijî terorê bû. Em li hember hevpeymanê xwe wefadarin çünkü em dizanin em çi qasî deyndarê wan in. Qesedê bû ew rêxistin bi mêrxasî li gel hevpeymaniya navnetewî li dijî Daişê şer kir. Ez bawer dikim di vê demê de erkê me ew e em berjewendîn Qesedê biparêzin dem ji wan bernedin wekî ku me di sala 2018 de ya ku me hewl da em bikin dema ku vekişîna destpêkê hebû. Serokkomarê Fransayê di konferansa Sûriyê de got di berjewendiyên Sûriyê de ye ku şervanên Qesedê tevlî artêşê bibin çünkü ew bihêzin ew zanin şer bikin. Emmanuel Macron bang li berpirsyarê Sûriyê kir ji wan re çi got? Dibêje ez dixwazim li vir ji we re bibêjim tevlîbûna Qesedê a temam di qonaxa ve guhestina Sûriyê pêşî wê xizmeta armanca ewlehiya we bike. Çünkü ew şervanên bihêzin ez bawer dikim ku berpirsyariya we îro ew e hûn wan tevlî xwe bikin destûrê bidin wan ku bibin beşekî ji wan hêzên ku xwedî eynî armanca wan e. Ji bo şerê li dijî wan komên terorîstên ku aramiya we têk dibin. Her wiha ji bo parastina serweriya we ye tevlîbûna wan an nava artêşê. Emmanuel Macron wekî din çi got di demekî nêzik de Ehmed Şara wê were Parîsê bibe mîvanê min ama tarîxa wî nediyar e. Tekoşîna li dijî Daişê behsa çi dike?
Tamam. Yani dibêje ji kerema xwe re rêveberiya nû ya Sûriyê rêveberiyeke ku hemû Sûriyeyan digire nava xwe pêk bînin. Bila kesekî li derve nemîne, bi taybetî heqê Kurdan nas kirin. Di wê manê de dibêje. Niha Donald Trump çi dibêje hevan no? Hevan û mala we ava tam orta nîvroyê yani li Ewropayê niha piştî nîvrê saet sîsê saet bû çi? Saet bû sî û nîv. Yani hêjmara we derdora 700 kes zindîl me temaşe dikin heqete ez minnetdarî we me mala we ava ev eleqeya we ji bo kanala me gelek baş e. Di çar mehê me dest pê kiriye gelekî bilind bû. Hêjmara abonê me we çû 15,000 di çar meha de. Baş e. Yani ez dixwazim û hinekî hêz û quwetê bidinê ku em wekî kanalekî Kurdî ya bi îstiqrar mezintir bibin. Girîng e. Serokê Amerîkayê Donald Trump diyar kir ku divê Rûsya carekê din tevlî G7 bibe ku got ev yek ew jî pir dixwazin. Serokê Amerîkayê Trump di merasimekê îmzeyê li Koşka Spî de mijarên têkildarê Rûsyayê nirxand. Trump ragihand ku divê Rûsya carekê din tevlî rêxistina G7 bibe ku ji Kanada pêk tê ev G7 yani G7 welatên G7 kîjan in ji we re bêjim Kanada, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, Britanya, Amerika. İjar eger Rusya jî tevlî bibe edî dibe G8. Baş e. Piştî ku Rusya ketibû Qirrimê serokê berê yê Amerîkayê Barack Obama ew ji G7 derxistibû. Derxistina wan dibêje şaş bû. Çima sebebî ji we re dibêje. Ez gelekî dixwazim ev Donald Trump dibêje. Ez gelekî dixwazim Rusyayê vegerînim. Ez difikirim ku derxistina wan şaş bû. Mijar ne hezkirin ya jî ne hezkirine. Em Rûsyê hez bikin hez nekin. Mijar G8 bû. Trump da zanîn ku ew difikire ku serokê Rûsya Vladimir Putin jî dixwaze li gel masê be were tevlî G7 bibe G8. Eger G8 hebiya ev pirsgirêka li Ukrayna dernetket. Eger ez serok bûma tu carê Rûsya êrişî Ukraynayê nedikir. Ez bawer dikim ku ew jî yani Putin aştî dixwaze. Rast e yani dibe ku rast be jî. Mesela civînên G8 hebiya Rûsya tevlî wan welatan periyodîk bihatana civîn çêbikirana di wê derê de nîqaş dikirin yani. Dikaribûn pêşî li êrişên Rûsyayê bigirtana. Ama îsrara dewletên Ewropayê, îsrara Amerîkayê ya ji bo Ukrayna tevlî NATOyê bike bû sedem ku şer derkeve. Eger wan îsrar nekira şer dernediket. Trump her wiha got ku Putin dixwaze dawî li şerê Ukraynayê bîne. Ez bawer dikim ku ew aştiyê dixwaze. Ez difikirim ku yani ew ê tiştên baş bike. Ji ber ku ez wî baş nas dikim dibêje. Erê ez difikirim ew aştiyê dixwaze. Eger nexwasta ew ê ji me re bigota. Dibêje Donald Trump. Tabii bi şiklê xwe de axive. Pir wisa mîna tu dibê qey li qehweyê yani. Trump li ser pirsa me tu bi Putin bawerî dibêje ez bawer dikim ku ew dixwaze tiştekî çê bibe. Ez divê mijarê de pê bawerim. Ez difikirim ku ew jî dixwaze tiştan çê bike. Mesele ev e hevan no. Yani konferansa Parisê gelekî giring bû. Ez ji we re bêjim. Gelek însan tevlî bûn. Gelek welat tevlî bûn. Welatên Ereban ê Ewropayê. Mühim bû yani. Yani ji bo avakirina hikûmetekî nû dibe tarîx were diyar kirin. Ez bawer dikim ez ê paşê bila hin agahiyên nû werin. Yani tiştî ku min ji we re gotine niha tiştên bingî hin. Tiştê esas in. Tekoşîna li dijî Daişê mesela vê derê de tişta mühim mesela di konferansê de ji we re bêjim kîjan welat hebûn Fransa, Bahreyn, Kanada, Mısır, Almanya, Yunanistan, Irak, İtalya, Japonya, Ürdün, Kuveyt, Lübnan, Umman, Qatar, Arabistan Suudi, İspanya, Tirkiye, İmarat, Britanya, Yeketiya Avrupa, nûnerê taybetî Netewekbiyê Sûriyê, Sekreterê Giştî yê Komara Dewletên Arab, Sekreterê Giştî yê Encûmena Hevkariyê Dewletên Kendavê tevlî konferansê bûn. Tirkiye tê tuneye.
Hakikaten Türkiye çima titine ne hayfa Türkiye. Ma Türkiye ne velatê Kurdan e. Ya Türkiye süper ehmek e. Süper. Aklê ku Türkiye bi rêva dibe süper ehmek e. Yani eger zırnık aklê wan hebiye bi Kurdan re li hev bikirana îro ew bütçeya ku xistine tekoşîna li dijî Kurdan, şerê li dijî Kurdan, ew bütçeya niha Tirkiye rakiribû ser pîya. Na hemî herkes xweş bû, aram bû. Kurd û Tirk ji xwe re diçûn devê behrê ji xwe re kêf dikirin. Pir xweş dibû. Îja niha şer û pevçûn û filan û bêvan û wê demê tekoşîna me ya niha jî îcab nedikir. Çünkü hemî di rûyê Tirkan de ye. Aklê wan ê piçûk dest nade ku mirov aştî bi hev re pêk bîne. Yani çi derdê Kurda heye çin serî çê şer dikin? Çi derdê wan heye? Yani çar royê dunyayê mirov dixwaze çar royê dunyayê ji xwe re di nava aramiyê de derbas bike. Bê şer û bê pevçûn. Ama mantıqa Tirka dest nade. Hevano ji min ew qas îro mala we ava bi hêviya rojên xweş azad ez kengê bo ji we re bername çê dikim nizanim ama ez ê we bi tenê nehêlim. Çi dikin bikin bila bedew be.